Navê min înayet dîku ye nameyeke vekirî ji ser kirdeyên PKK re dişînim ji wan re dibêjim hûn ji azadî û rizgarkirina Kurd û Kurdistanê ve hûn gelek bi dûr ketine. Dîrok rehmetê li ti kesan nake ji ber şer û pevçûnên hûn li Başûrê Kurdistanê. Navê min înayet dîku ye nameyeke vekirî serkirdeyên PKK re dişînim ji wan re dibêjim ji azadî û rizgarkirina Kurd û Kurdistanê ve hûn gelek bi dûr ketine. Dîrok rehmetê li ti kesan nake bi şer û pevçûnên we li Başûrê Kurdistanê. Hûn derbasî mekanîzma û ecendeyên nekurdewariyê bûne. Şerê we li Başûrê Kurdistanê li dijî pêşmergeyan ne şerekî rawa ye, ew şerê Tirk û Ereb û Farisan e. Gotina min jî ew e ku ji pêlan û xefkên dijminan bi dûr kevin û şerê birakujiyê di navbera xwe de heram bikin. Bihişmendiyeke bilind û berpirsiyar nêzîkî nexşeya siyasî ya Başûrê Kurdistanê bibin û Reqayê û Dêra Zorê jî ne Kurdistan e. Navê min înayet dîku ye peyameke vekirî ji serkirdeyên PKK re dişînim ji wan re dibêjim hûn ji azadî û rizgarkirina Kurd û Kurdistanê ve gelek bi dûr ketine. Dîrok rehmetê li ti kesan nake bi şer û pevçûnên we hûn derbasî mekanîzma û ecendeyên nekurdewariyê bûne. Şerê we li Başûrê Kurdistanê li dijî hikûmeta Kurdistanê û pêşmergeyan ne şerekî rawa ye, ew şerê Tirk û Ereb û Farisan e. Gotina min ji we re ku ji pîlan û xefkên dijminan bi dûr kevin û şerê birakujiyê di navbera xwe de heram bikin. Bihişmendiyeke mezin û bilind û berpirsiyar nêzîkî nexşeya siyasî ya Başûrê Kurdistanê bibin û ji Başûrê Kurdistanê vekşên. Reqayê û Dêra Zorê ne axa Kurdistanê ye û 30 milyon Kurd li Bakurê Kurdistanê li benda we ne. Navê min înayet dîku ye ez peyameke vekirî ji serkirdeyên PKK re dişînim ji wan re dibêjim hûn ji azadî û rizgarkirina Kurd û Kurdistanê ve hûn gelekî bi dûr ketine. Dîrok rehmetê li ti kesan nake bi şer û pevçûnên we hûn derbasî mekanîzma û ecendeyên nekurdewariyê bûne. Şerê we li Başûrê Kurdistanê li dijî pêşmergeyan ne şerekî rawa ye, ew şerê Tirk û Ereb û Farisan e. Gotina min ji we re ku ji pîlan û xefkên dijminan bi dûr kevin û şerê birakujiyê di navbera xwe de heram bikin û bihişmendiyeke bilind û berpirsiyar nêzîkî nexşeya siyasî ya Başûrê Kurdistanê bibin û berçavan re derbas bikin û ji Başûrê Kurdistanê vekşên û Reqayê û Dêra Zorê ne axa Kurdistanê ye û 30 milyon Kurd li Bakurê Kurdistanê li benda we ne.